Wow, çar derb bi carekê de. Vê carî tu bi ser nakevî ya qarî. Ez ê hemî konan daxim. Amade yî? Him? He. Ev çi ye? Gelo her te ji? Gakovî, ev gakovî ne, erdê dihejînin. Nêçîrvan dê têra xwe tiştan bînin, wê qîma hemî qebîlê bike. Ez ê jî rojekê tevî wan herim nêçîra mezin. Me nêçîrek baş kir. Vakonda ji nav garanê gakoviyekî herî mezin ji me re şandiye. Bi xêra wî bi mehan dê xwarina me hebe. Em minnetdarê gakoviyan e. Yan na em ê van zivistanên dijwar çawa bikarin derbas bikin? Bê gakovî siyûn nikarin bijîn. Mîrên van deştan gişan ew in. Erê, kevirê Aram xweş got. Niha jî em niçîra xwe pîroz bikin. Garanê herî mezin ê gakoviyan ku heta niha qet nehatine ser gihayên me. Dixwazim wan bibînim. Nalo, Erê. şer digirim ku tu nikarî nêzîkî wan bî. Ew ê te bigirin bin piyê xwe. Qebûl, sibê em ê bibînin. Ya, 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 ya. Ya qarî, vî alî ve. Spas gure gurê biçûk, bi tena serê xwe ez dikarim di serê çavan de herim. Ê, çi bû? Vî alî de. Bi rastî. Tu giyan dibînî, vî alî de xwar bûne. Kulîk hê teze ne, hê nû ji vir derbas bûne. Binêre, ev hewldanê sist e, ji neçîra doh vedigere. Haydê, ya! Oh, oh. Mêze bike, rêçeka koviyan hên teze ye, dora vê girî de dizîvire. Ez ê ji jorê de binerim. Ez diçim hûn li benda min bimînin. Ay! Hermêşên pîs! Di heriyê de geviziye. Tu çi heywanekî ecêb î? Ev herî ye? Gava bi hezaran kermêş êrîş dikin, gakovî vî awayê xwe li hember wan diparêzin. Ha, min fam kir. Ji ber vê yekê tu di nav heriyê de çikiyayî. Ez haydarê garanê gakoviya me. Eger êrîşên me bikin, ez yên me hayîdar dikim. Kê êrîşê we dike? Nêçîrvan! Ez te ewle dikim ku ez nehatime bo nêçîra we. Dizanim tu bê çek î. Nêçîr jî qediya. Niha em tenê ji guran ditirsin. Ka garan li ku ye? Li wê rê binere. Wow! Pir muhteşem e. Tu bawer dikî ez bêxeter nêzîkî wan bibim? Ku gakovî ji siyûyan netirsin, tu jî sedem tune ku ji gakoviyan bitirsî. Hê, hê! Oh! Hê, çi pê hat? Na, na, raweste! Wî bihêle! vî gakoviyê hêj xelas bûm. Na, hêvîdar im. Vî alî ya qarê, ser pişta min siwar be. Dikarim? Eger gurê-gurê biçûk ez bidîtama. Ev gakovî çima ewqas bi hêrs ket? Hevala wî piştî nêçîra dohîn wenda bûye. Ew ê çêlikek bîne. Ew bawer dike ku sîyiyan ew kuştine. Tiştê wisa nabe. Mirovên me ti caran nêçîra gakoviya ducanî nakin. Belkî jî dibe ku dûr ketiye ji bo bizê. Yan jî riya xwe wenda kiriye. Eger wisa be, di xetereke mezin de ye. Ew ê bibe neçîrek hêsan ji bo guran. Ez sozê didime te, em ê wê peyda kin. Were, em bi riya wê ve hilkişin. Gur tenê gava ku birçî bin, êrîşê dikin. Gakovî wê nikaribe xwe biparêze. Ya karî! Ya karî! Hey! Fehm nakim bi ku de çû. Çûbû ji bo kişfkirinê li ku ma? Gur, ji min veneqete. Ez ê quloçê xwe te parêzim. Çîlkê te nikare ji ber min bireve. Ya, here, ya, ya. Nêçîra çêlîkan dike, çi şerm e! Bêfediyo! Spas. Bi rastî jî pir birçî ne ku êrîşî ve bikin gakoviyan dikin. Baş e, em ê bikarin bigihêjin garanê. Spas. Bêyî we zê bi ser neketama. Bawer dikim ti xeter nema. Haydê bi rê kevin hevalno. Haydê siwar be. Tu ser pişta min weka perekî sivikî. Lê gurê gurê biçûk wisa nabêje. Gur, êrîşkar çû hevalên xwe bîne. Qet guman tune ku ew ê giş êrîşî me bikin. Ka em ê çi bikin? Vaye tên. Wê gavek şûnde li vir bin. Bila werin, loçên min dikare wan bikuje. Wê çaxê ew ê fam bikin. Jimara wan ji me pirtir e. Divê em çarekê bibînin. Ah, Eyloyê mezin? Bila were bîra te ya karî. Tenê mirov dikarin bi agir gura bitirsînin. Ronahî? Agir! Spas Eyloyê mezin. Dora wan bigire. Netirsin, ew nikarin êrîşê bikin. Gur ji agir ditirsin. Haydê ho, haydê. Ho, haydê, haydê. Darik nema. Eger agir vemire ew ê êrişê me bikin. Lê min hê gotina xwe ya dawîn negot. Kî pênam dixwaze he? Li pey te ye, xweş xwe hebe. Te dît kurê min, gur xwe çawa diparêzin. Divê li hember wan em yek bin. Bi rastî hûn tam di wextê xwe de hatin. Min bêriya we kiribû. Bi xêra duya agir me zanîbû hûn li ku ne. Tu kişifkirinê baş nizanî. Lê tu pir xweş duyê derdixî ya qarî. Ma ev jî ne hindik e. Te em xelas kirin ya qarî. Navê te wê tim û tim di dilê min de bimîne. Spas. Min bi neheqî gunehê sîwiyan girt. Spas dikim ya qarê. Divê min alîkariya we bikira. Bê fedakariya we jî gelê me nikare ser piyan bimîne. Hûn senyorê van deştan in.